Navenda Lêkolînên Jineolojî û Komîteya Aborî ya Kongra Star ji bo nîqaşkirina aboriya komînal îroj komxebatek li Şehbayê li dar xist. Bi dehan endamên saziyan û nûnerên Komîteya Aborî beşdarî komxebatê bûn. Di komxebatê de aboriya komînal û çawaniya pêşxistina wê, her wiha avakirina projeyan hatin nîqaşkirin. Di heman demê de xurtkirina berhemên xwecihî û rêbazên xurtkirina aboriya herêmê jî hatin nîqaşkirin. Beşdarên komxebatê nêrînên xwe parve kirin û gotin, bi rêya aboriya komînal ew ê astengiyan derbas bikin. Em hatin ba hev de ji bo em kar û xebatê li ser aborî, girîngiya aborî pêş em çû aborî bi pêş xînin, astengî di hindir milî Şehba de em çi dibînin, em kanin wê astenginan derbas kin. Yanî em gi wek zanin piştî koçberbûna me di hindir ji Efrînê em derketine, aborî ji bo me zehmetî bî. Rixmî hev hîsarê rejîmê li ser me çêkirî ji bo em nikanibin aboriya xwe, debara xwe em pêş xînin. Yanî hev tişt jî yanî şerî aborî ehem jî ser me kir. Ji bo em em astengê bibînin, em acizbînik bibînin, em ji vir goçber bin, me jî wek jin me got em israrlî bîn ji bo em kanibin karî aborî pêş xînin yanî. Hûr û vê meşrûa hat çêkirin bi navê Jineolojî ji ber ku pirsgirêkên hene di hundir Şehbe de me xwest em bi hev re bigihînin çareserîkî. Em wek aborî û Jineolojî çareserî li vir de wek Şehbe de çi ye? Bi rastî em di ciyanekê de zehmetî ye. Ji ber vê em me me xwest em vê tiştî yanî bi hev re hemî muesese hazir bîne em bigihînin. Nirînenî em konibin ser wê esasê bimeşin. Nirînenî em konibin ciyanê xwe berdewam bikin. Aborî ne ne gotinek e, aborî ked e, aborî mane ye, aborî îdarekirinekî tu çawa konibê ciyanê xwe berdewam bikê.